billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesin her şivî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çi qayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Pazdehê meha Seferê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxember aleyhîsselatu weselam got çardehê meha Cotmehê ya ji sala 2019 a roja Duşembê li gundê Xelîla li camiyê bi Mala Muslim ê Mala Mezora em vê dersa dixwînin ji sûretê Enfal ayeta 70 û 75 xilaseka vî sûretê Enfal înşallah îro wê Xwe Teala ji me re bike nesîb. Dîsa di derheqê van esîrê herba Bedrê de ya. Di di van esîrê herba Bedrê de Pêxember aleyhissalatu vesselam fidye ji wa girtibû û wan berdabû azad kiribû di bedêla fidyê de. Peyrê di Xwe Teala li ser vêya ayet nazil kir yanî got heq nîne got ji pêxemberekî re wan esîra li hember fidyê wa berdê heta got têr kafira li ser wê erdê nekujê yanî bila çav neberdê fidya ji esîra. Lê belê êdî peyr ew ayet jî Xwe Teala nesix kir ayeteke dî şiyan. Got hûn dixwazin hûn ê minetekê li wan bikin, hûn dixwazin hûn ê fidyê ji wan bisênin esl hûn in. Xwe Teala êdî serbest hiştin. Êdî ana bi ya eyyuhen nebiyyu Bismillahirrahmanirrahim Ey pêxember qul tu bibêje lîmen ji wan kesê fî eydîkum got di nav destê we de ne mînel esra ji wan esîra Ewan esîrê ku di nav destê we de ne ji wan re bêjin, În ye'lemîllahu fî qulûbîkum xeyren, Eger Xuda zalimê ku di qelbê we de xêr yanî îman û îxlas heye, yanî bi rastî ji we îman û îxlas anîbê bi xalis we bawerî û îman bi Xwedê anîbê, Yu'tikum wê Xwe Teala bidê we xeyren, çêtir, mimma uxize minkum ji wî malê wê fidya ku ji we hatiye standin. Yanî bi rastî jî di dilê we de îman û îxlas hebe, wê Xwe Teala di bedêla wî malê ku ji we hatiye girtin de wê tişekî jê çêtir bidê we ku çi ye? Mesela di dinyayê de yê mal qat qat zêde bidê we û li axiretê jî ji sebeb wê îmana we wê xwe Xudan xêr bike bi sebeb wê fidya ku we dayî jî. Ve yexfire lekum zinûbekum wê Xwe Teala gunehê we efû bike û ji xwe Wellahu Xefûrun Rehîmun Xwe Teala î Xefûr û Rehîm e. Efwa wî zehf e û rehma wî zehf e. Lê ya Muhammed, we în yurîdû eger ku van esîra bixwazin xiyaneteka, bixwazin te bixapênin, xayintiyê li te bikin, yanî Bi gotinê xwe, bi devê xwe wilo wek dibê me îman aniya, lê çavê wa li xayintiyê filan heye, yan dibê me berdam hew bi te re herbê dikin. Eger çavê wa li xiyanetê bê feqed xanullaha ji xwe xayintî li Xwedê kiribû mîn qeblu beriya herba Bedrê jî xayintî bi Xwedê re kiribûn. Ew xayintiya wa çi ye? Yanî ku kafir bûn. Ana kafir hemû ji Xwedê re xayîn in. Kafir, yanî yê ku dînê Xuda qebûl neke, yê ku şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê, dînê Xuda qebûl neke. Bêwela em Îslamê, şerîetê, qanûnê Xwedê ê Quranê 1400 sal berê hatiya kêrî vî zemanê me û kêrî vî esra me nayê. Em wan nas nakin, em wan qebûl nakin. Qehr olsun şerîet. Tiştê wilo bêjin, heyrik em bi xwe bi xwe demokrasî, layîqliq, komûnîzm, sosyalîzm, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çê bikin, eva bûne kafir. Her kafir ji Xwedê re xayîn e. Her kafir zalim e. Her muşrik zalim e. Feqed xanullaha min qeblu. Mesela berê jî yanî Xwe Teala dibê berî ku bibine esîr ji te re û çavê van esîra li xayîntiya te bê. Ji xwe beriya ku bibine esîr hê berê jî xayîn bûn, xayîntî li Xwedê kiribûn. Got çi bû? Kafirtî. Got kafirê bi Xwedê bû. Îdî feemkene minhum îdî Xwedê Teala jî ew kine nav lepê we de û qewet da destê we got hûn heyfa xwe li wa hilênin hineka di Bedrê de di herba Bedrê de bikujin hineka esîr bikin. Ha bê çilo Xwedê Teala niha wilo anî serê we bi sebeb wê xayîntiya berê. Got beriya herba Bedrê jî a kafir bûn xayîntî bi Xwedê re kiribûn. Îdî di herba Bedrê de Xwedê Teala hinek kuştin hinek ji we re esîr kirin. Bila dîsa li hêviya Heyfeke wilo ku Xwedê li wa dîsa bistênê heyfê ji wan bigirê. A bila li hêviyê bin. Wallahu elîmun hekîmun, Xwe Teala jî zana ye û wî xwedî hikmet e. Bismillahirrahmanirrahim İnnellezîne amenû Muheqeq wanê ku îman aniye. Ez ewil serê her tiştê dibe ku îman û bawerî hebe. Yanî baweriya bi Xuda, bi pêxemberê Xuda, bi şerîeta Xuda, bi dînê Xudê, bi roja qiyametê, bi kîtaba, bi melaîketa. Yanî bawerî bi Xuda anîbe, qedera xêr û şer. Yanî tiştê Îslamê hemû qebûl kiribin. Naxwe bêy îmanê çî dî bikê vala ye, virt û vala ye, pûç e. Kêrî ti tiştî nayê. Wanê ku îman anîbin û wa hacerû û di riya Xuda de hicret kiribin, koçberî kiribin û we cahedû, cîhad û berxwedan kiribin, xebat kiribin di riya Xwedê de, fî emwalihim we enfusihim, bi malê xwe bi nefsa xwe cîhad kiribin, hine fî sebîlillahî, di riya Xuda de. Naxwe ku ew xebata wan, ew hicreta wan a, ew cîhad û xebat û berxwedana wan ku ne fî sebîlillah bê, ne ji bo dînê Xwedê bê, ne di riya Xuda de bê. Mane di riya Xuda de çi ye? Yanî tu bêjî ez ê dînê Xuda, Îslama wî, şerîeta wî, qanûn û anayasayê Xwedê, Qur'ana Xwedê li ser wê erdê bikime hakim. Egemenlik, yönetim, îdara, qanûn, anayasa di destê Xuda de. A mana fîsebîlillah ev e. Ya gote ku ne ew bê, ew nebû fîsebîlillah. Ew bû fîsebîlil demokrasî. Ew bû fîsebîlil komünîzm. Ew bû fîsebîlil laîqliq. Ew bû fîsebîlil asabiyet û ırkçılık. Dibê bila eşîra min, qebîla min, miletê min serdest bin. Ê naxwe nebû fî sebîlillah. Mesela hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam îro me di Riyadus Salihînê de me xwend. Em wê hedîsê bi bîr baş hat behsa cîhadê de. Yek tê ba Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê yekî Arabî. Ebû Mûsa Xwedê jê razî bê dibê yekî Arabî yan yekî koçer hate ba Pêxember got ya Resûlê Xwedê got zilamek heye ji bo bidestxistina malê xenîmê diçe herbê. Yanî bi mislimanan re derdikeve cîhadê lê belê gaya wî deqene behreke xenîmê ji xwe re bi dest bixe. Û zilamek jî şer dike diçe herbê deqene nabû dengê wî behsa wî werê kirin. Ya û hinek jî şer dikin deqene Welo qeweta xwe bibînê û mêraniya xwe bidê nîşandan. Yanî xelk zane min çiqayî pehlewan a, î şûm a û hinek jî şer dikin ji bo hemiyetê. Yanî ji bo î asabiyeta xwe û ixçilik û milêrçilika xwe şer dikin. Û hinek jî ji bo hema wilo qehrê. Şer dikin. Ha gelo kê ji va diriya Xwedê de ye? Yanî ev ê ku ji bo wî asabiyeta xwe yan ji bo wî menfîeta xenîmê yan ji bo wî ku nabû dengê wî were gotin yan deqene xelk pê zanibin bê çiqayî xort e pêhlewan e. Ma gelo kê ji va diriya Xwedê de ye? Ez her tim xwe dihem be fîsebîlillah diriya min de cîhadê bikin. Êdî got ma kîjan ji me ne di diriya Xwedê de ye? Pêxember aleyhissalatu vesselam got, Men qatela lîtekûne kelîmetullahî hiyel ulya fehuwe fî sebîlillahî. Ê ku herê bi kafira re şer bike ji bo ku kelîma Xwedê yanî gotina Xwedê yanî qanûna Xwedê yanî şerîeta Xwedê ber Jor bibe, yanî bilind bibe, yanî hakim bibe. Yanî gotina Xwedê ser hemû gotina re bê. Ha ji bo wilo tu şer bikî. Ê halê hazir, niha di dinyayê de gotina Xwedê serdest e an gotina însana serdest e? Yanî qanûna Xwedê a hakim û yonetim û îdarê de ye. An qanûnê beşerî wek demokrasiyê, layîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmê, ateîzmiyê van qanûnê bo însana çêkiriya? Qanûnê beşerî, qanûnê milet, gotina milet halê hazir serdestî ser gotina Xwedê re ye. Yanî gotina Xwedê ne lê ye haşa, îtîbar pê nayê kirin, meze Xwe Teala dibê ev, ev, ev tiştê yanê heram. Însan dibê na wela bila serbest bin. Ava halê hazir serbest e, meze gotina însana Bi ser ya Xwedê re ye. Yanî qanûnê însana ser qanûnê Xwedê re ne. Halê hazir dewletê dinyayê hemû jî. Yek dewleteke ku bêje welew navê wê îslam jî bê vir e. Yek dewleteke ku bê wela hakimiyet, qanûn, şerîet a Xwedê ye ez ê bi qanûnê Xwedê emel bikim, qanûna Xwedê ser hemû gotina rê wilo nîne. Di dinyayê de nîne. Îro dewletê dinyayê hemû jî qanûnê Xwedê bin pê kirine, qanûnê Xwedê pûç hilandine derahenê û wa ji xwe re qanûn nîzam çêkiriye. Ha êdî bê wela ez ê şer bikim, deqene gotina Xwedê ser gotina însana re bê. Gotina Xwedê ser gotina taxûta re bê. Gotina Xwedê ser gotina demokrasî û layîqliqê komunîzm û sosyalîzmê bê. Ha goş bê wilo ez ê şer bikim ew bû fîsebîlillah. Ê halê hazir ev dewletê dinyayê ku şer dikin ji bo ku kelîma Xwedê yanî dînê Xwedê bikine hakim qey ji bo wilo şer dikin na. Ê yaw ey dewlet no di nav we bi tu bi xwe qanûna te ne şerîet a. Di nav te de Mesela Yemen û Siûdî lev dixin. Cezayir û Lubnanê wê lev xin. Mesela Misir û Iraqê wê lev xin. Afganistan û Pakistanê wê lev xin. Tirkî û Sûrî wê lev xin. Mesela. Ê di nava yekê ji van de ji qanûnê şerîetê nîne. Ê ey filan kes û ka ewil û di nav xwe de qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê hakim bikin, got te hakim kir, êdî ev kafirê got di nav wî de şerîet nîne, êdî here bi wî re şer bike bê wela qîma min nayê gere di nav te de jî ew dir jî erda Xwedê bila li wir jî kelîma Xwedê, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê bibê hakim, serdest bibê şer bike. Ê dewletê niha hemû qanûnê wan demokrasî û layîqlik û komunîzm û sosyalîzm in. Îca ez ê çim bi yê dî re şer kim. Tu ne çi îslamê dibê wir ka ewil îslamê li nav xwe çêke. Qanûna xwe bike şerîet, qanûna xwe bike Quran, anayasa xwe bike Quran, tiştê ku te kire Quran, tiştê ku Quranê helal kir helal, tiştê ku serbest kir serbest, tiştê ku yasax kir yasax. Qanûnê îslamê yek bi yek di nav xwe de bike hakim. Êdî pişt re ev cîranê te avan dewletê diyê dinyayê gotina wan de demokrasî û komunîzm û sosyalîzm heye êdî here bare herbê bike eve tu bûyî fîsebîlillah. Ev êdî ne fîsebîlillah e. Ev êdî fîsebîlil esebiyet û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmê yanî. Her yekî ji ber dewleta xwe, miletê xwe, irqa xwe, esebiyeta xwe, irqçiliqa xwe şerê xwe dike yanî ne fîsebîlillah. Awanê ku îman anîna û hîcret kirina û cîhad kirina bi mal û nefsa xwe di riya Xwedê de, yanî ku kîn in? Hingî Pêxember aleyhîsselatu wesselam eshabiyê xwe jî wilo bûn. Û wellezîne awew we neserû û ewê ku Pêxember di nav xwe de hewandin, behsa Mislimanê Medînê Ensariya dike û we neserû û alîkariya Mislimana kirin, Pêxember û Misliman hewandin. Û alîkariya wa kirin ha avanê wilo yanî muhacir û ensar, ulaîke avanê wilo ba'dhum ewliyau ba'dhin avane hin hinek ji wa xweyî û xwediyê hevdû û dostê hevdû ne yanî alîkariya hevdû dikin heta yek ji wa bimirê ê muhacir bimirê ê ensarî dibê warisê wî ê ensarî bimirê ew ê muhacir dibê warisê wî. Ev berê di serê Îslamê de ê muhacir û ê ensarî dibûne warisê hev. Yanî yekî muhacirê Mekkê piştî ku hate Medînê miribana ew birayê wî yê ensariyê Medînê dibû warisê wî. Ew ê Medînê ensarî miribana ê muhacir dibû warisê wî. Aha. Lê belê peyrê îdî Xwe Teala ev mîrasa di navbera muhacir û ensarî de rakir îdî kira Mîrasa di navbera ê dixweyî ya de ê nesebê. Erê lê wellezîne amenû wanê ku îman anîne lê welem yuhacîrû. Lê belê hîcret nekirine. Li Mekkeyê man. Di nav kafira de man. Got wela em nikarin. Destê me ji mal û milkê me nabe. Filan bêvan. Îman anîne hîcret nekirine. Ma lekum min welayetihim min şey'in. Tu xwedîtî ke we bi hevdu re nîne. Yanî hûn nabine warisê hev. Yanî birakî te li Mekkeyê mabe. Piştî ku bi te re hîcret nekiriye ne tiştekî tê ye. Gava tu mirî ey muhaciro, gava tu mirî ew malê te bi birayê te yî Medînê dimênê, bi birayê te yî û bi kurê te yî Mekkehê namênê. Heke îman anî bi hîcret kiribane bila pê mênê. Piştî ku hîcret nekiriye tu xwedîtiya we bi hev re nîne. Heta yuhacîru heta ku ne hûn hîcret nekin. Serê ewil îslamê de ev bû. A. Lê îdî pey ra ayet nazil bû ku birayê ji nesebê. Wa in istansarukum fiddînî fe aleykumun nesru Eger di derheqê dîn de alîkariyê ji we bixwazin fe aleykumun nesru herin alîkariya we bikin. Yanî van muhacir, van birayê we yê muslimanê ku li Mekkehê mane, Hawara xwe gihandine we ku werin arî me bikin, ev kafirê di nav me de zulmên me dikin hene arî wan. Illa ala qewmin beynekum we beynehum mîsaqun Illa li ser wî qewmê ku di navbera we wa de ehd û peyman hebe hingî neçin arî wan nekin. Wextê ku hûn hene arî wan bikin yanî birayê we yê misliman jî lê piştî we bi qebîlekê re we bi dewletekê re we bi eşîretekê re we ehd û peyman we girê da dibê ku hûn neçin wan re şer nekin de qene xayîntî çênebe. Wallahu bîma te'melûne basîr Xwe Teala bi tiştê ku hûn dikin dibînê. Naxwe Musliman, muhacir û ensar hin xweyî û dost û hevalê hinekan e. Lê wellezîne keferû vanê kafir jî ba'duhum ewliyau ba'zin ewana jî hin xweyî hinekan e. Kafir jî mezinê hev in, serokê hev in, dost û alîkarvanê hev in. Naxwe. Ne win dibine warisê kafira, ne win alîkariya kafira dikin û ne kafir dibine warisê wan. Yanî xweyîkî wey kafir hebe, gava tu mirî malê te pê namînê, ew bimirê malê wî bi te namînê. Îlla tef'elûhu eger ku hûn wilo nekin gelî mislimanan, yanî hûn dev ji xwedîtî û hecêkirin û dostaniya mislimanan hûn biqerin, hûn bi em ê çin kafira bikine dost û xweyiyê hev, eger ku hûn wilo bikin, Tekun fitnetun fil arzî wê li ser wê erdê fitne çêbibe û we fesadun kebîrun û fesadiyeke mezin wê çêbibe. Mesela ev ayet ayeteke zaf balkêş e gelî mislimanan, gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja. Ev ayet Ha dawiya ayetê dibê kafir bi xwe dost û weliyê hevdûn in, eger hûn wilo nekin, hûn dev ji xwedîtiya misliman û serokatî û hejêkirin û mezinatiya mislimanan hûn biqerin, hûn herin kafira bikine mezinê xwe û dostê xwe û hevalê xwe, wê fitne li ser wê erdê çêbê û wê fesadiyeke mezin wê çêbê. Ê halê hazir li ser wê erdê fitnet û fesadîke mezin heye nîne? Heye. Bilxusûs li vê Rojhilata Navîn ku dibê Orta Doğî yanî van dewletê ku miletê wa dibê em musliman in. Ji xwe dewlet bi xwe qanûn û nîzamê wan ne îslamî ne. Milet dibê em musliman in. Fitne û fesadîke mezin ser wê erdê çêbûye çênebûye di nav me de belê çêbûye. Çima? Me misliman e. Me va dewletê got bia misliman in. Me dev ji mezinatiya mislimana û dostanî û hevatiya mislimana me qereha. Va dewletê mislimana yekîtî ke xwe çê nekirin. Qanûn û nîzamê îslamî di nav xwe de nekirine hakim. Biya qanûn û şerîeta Xwedê nekirin. Çûn. Dewletê kafira kirine mezin û serokê xwe. Çilo kirine mezin û serokê xwe? Çûn ketine bin natoa wa de. Çûn Birleşmiş Milletler, Neteweyên Yekîtî. Çin heteyê vare li ber deriyê Ewropa digerin. Dibê hema bila Ewropa me bike nava xwe de. Hema bila Birleşmiş Milletler em di bin qerarê wê de ne. Hema em di bin qerarê NATOyê de ne. Bê izna NATO, bê izna Birleşmiş Milletler, bê izna Ewropayê nikarin tiştekî bikin. Yaw ji binê NATO'a NATO'yê derkevin. Yaw ji binê qerarê Avrupa Birliği derkevin. Yaw bê em Avrupa nas nakin. Avrupa heqê wê nîne ku ji me biştexilê. Ê me çû me kafir kirine mezin û serokê xwe. Dewletê Mislimana hemû di binê NATO'yê de ne. Ê bê izna NATO em nikarin bê kux. Em nikarin qebza xwe bavêjin. Em nikarin bê çik. Em nikarin îşekî bikin. Îro çêbûya. Heke Misliman bixwazin ji binê vê fitne û fesadê derkevin, em ê ewil meydanê ji Ewropa û NATO û Birleşmiş Milletler em ê meydanê ji wan re bikin. Em ê we nas nakin ji binê û qerarê we derdikevin û em we nas nakin. A hingî înşallah wê Xwedê alîkariyê bike. Ya we di binê NATOyê de ma. Wê ew kafir Amerîka, Îsraîl, Fransa, Îngîltera bê kîne werhasil wê herin li dewleteke diyê misliman bixin wê ba kirin min ê bê were arî ma. Wê bê eskerê xwe bişêne arî min. Ez binê NATOyê de me ez mecbûr im eskerê xwe bişênim arî. Ez bi xwe ez esker im wê kêdîkê gorevan derket got here here Afganistanê here binê NATOyê de. Ma di herba Qorayê de Di herba Qorayê de me eskerê xwe neşiyanda arî Amerîka ku li Qorayê bixê. Ma fîsebîlîlah bû. Ê niha jî ji roja ku NATO çêbûye heta îro dewletê kafira diçin dewletê mislimana dixin eskerê mislimana ê va dewletê ku dibe misliman in. Ji xwe qanûn ne îslam a. A diçin jî bi NATOyê re di nav wê dewletê de alî NATOyê dikina nû. Di nav xwe de hewalanî ji NATO re vekirina nû nû. Teyareyê NATOyê têne vê hewalaniya vir û xwe li vê derê bar dikin bi mazot û benzîn û sîleh xwe bar dikin û diçin li ser wa birayê me yê misliman direşênin. Ê eva fitne û fesadiya ji vê mezin heye. Wellezîne amenû, wanê ku îman anîna, we hacerû û hicret kirina, we cahedû cîhad kirina fî sebîlillahî di riya Xwedê de, wellezîne awew we neserû, ewanê ku Misliman hewandina û alîkarî kirina, haûlaîke humul mumînûn, ha ev in ê bawermendê heq in, ê heq. Naxwe bawermendê heq ev in. Ê ku îmanê bêne hîcret bikin cîhadê bikin di riya Xwedê de û mislimanê muhacir bihewên û alîkariya wan bikin. Ê halê hazir em di riya Xwedê de cîhadê dikin? Na. Em di riya demokrasî û laîqliq û komûnîzm û sosyalîzm û asabiyet û milliyetçilikê de em şer dikin. Ha vanê wilo evane mu'minê heq in, lehum mexfîretun ji wan re efû heye û rizqun kerîmun û rizqekî qenc heye di cennetê de. Wellezîne amenû min ba'd wane ku êdî piştre îman anîbin û we hacerû we cahedû wa jî hicret kiribê wa jî cîhad kiribê me'ekum bi we re feulaîke minkum ew jî ji we ne. Erê piştî we re îman anîna, erê piştî we re hicret kirina, erê piştî we re cîhad kirina lê ev jî ji we nin, ev jî ji we nin gelî mislimanan. Aha. Bezin ayeta ewil ku ev muhacir û ensarî bine warisê hev. Yekî muhacir bimire evê ensarî dibê warisê wî. Yekî ensarî bimire ê muhacir dibû warisê wî. Lê êdî pey re Xwe Teala ev ayet nazil kir ku we ulul erhamî ê xweyiyê hev ê ji yek mal zarokê Yanî aqreba û xwediyê hevdu, meriv û aqrebayê hev û pismamê hev, ba'dhum ewlâ bi ba'dhin, îdî evana bêhtir layîqê hev in. Yanî îdî bila ê muhacir û ensarî nebine warisê hev, ev ê ku ji yek mal zarokê ne, yanî xweyiyê hev, birayê hev, xweyê hev, jin û mêrê hev, evana bila di mîrasê de bine warisê hev. Yanî îdî eqrebatîtî pêş ya muhacirtî û ensartiyê ya. Fî kîtabillahî, di kîtaba Xwedê de hal ye. Yanî Xwedê qerara hal û dayî. Înnallaha bîkulli şeyin elîm. Xwedê bi her tiştî zanî, win nizanî. Yanî çilo baş e. Mesela ewil Xwedê wilo çi qerar da. Got bila muhacir û ensarî bine. Pey re qerara Xwedê, Xwedê qerareke dî da. Esil Xuda ya. Çilo bikê wê wilo kê yanî. Ma dewletê dinyayê ê ku demokrasî û layîqliqê komûnîzmê ew ji xwe re qanûna çêdikin. Ma ew jî serê çendakê qanûnekê betal dikin yeke dî nakine şûnê de. Belê esil Xuda ya. Mezin erd ne erda me millet e. Erd ne erda me însana ye. Em çima li gorî keyfa zewqa xwe em qanûna çêdikin lê erd erda Xwedê û em jî ebdê Xwedê ne. Çima Xwedê qanûn û nîzama ji me re neşênî? Wê bişênî. Di Tewratê de bi şiklekî got, di Încîlê de bi şiklekî dî got, Quranê de wê bi şiklekî dî bêje. Got piştî vê Quranê re pêxemberekî dî û kîtabeke dî hatana, ji dî wê tiştine dî dûr de bêje. Esil Xuda ye. Çilo bike wê kê. Got ku serbest serbest, got ku yasaq yasaq, helal helal, heram heram yanî esil Xuda ye. Win nizanin Xwedê bi her tiştî dizanê, win nizanin. Naxwe win qerarê xwe nedin. Hakimiyet ji Xuda tenê re ye. Înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet, yönetim, egemenlik ne ji ti kesî re ye îlla lillahî îlla ji Xuda re ye. Ela şiyar bin, lehul xelqu wel emru, çêkirin jî ji Xuda re ye. Çêkirina erd û asîmana û dar û ber û kevir û stêrk û rojê hay û însana. Ew jî yê Xwedê ye. Kes di vê çêkirinê de bê çilo ne şirîkê Xwedê ye. Wel emru û emirkirin jî ji Xuda re ye. Kes nikare di emirkirinê de, di qanûnçêkirinê de bê şirîkê Xuda. Lewra Xwedê dibêje Wela yuşrîku fî hukmîhî eheden. Xuda kesî nake şirîk di hukm û qerarê xwe de. Di qanûn û nîzamê xwe de, di şerîeta xwe de kesî şirîk qebûl nake. Esil Xuda ye. Belê. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya ma herî dawî ev e, Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.